Bînerên hêja li gor agahiyên taybet yên Ronahî TV ku îro peywendiya telefonê di navbera Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî û Serokê Hikûmeta Demkî Ehmed Şera hatiye kirin û di wê hevpeywendiyê de behsa awayê û him jî şêweyê agirbestê li tevahiya Sûriyê hatiye kirin. Çavkaniyên taybet ji Ronahî TV re eşkere kirin ku nîqaşa di navbera Ebdî û Şera de derheqê agirbestê de pêk hatiye. Her wekî da zanîn ku hûrguliyên din wê piştre werin gotûbêjkirin. Agahiyên taybet destnîşan dikin ku dibe sibe Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî biçe Şamê û hevdîtinan bike û ev yek ji hêla Ehmed Şera ve jî hat zelalkirin. Wekî tê zanîn ku doh civînek li Hewlêrê hat lidarxistin lê heta niha jî encamên wê nehatiye bi parvekirin.